Mena zikatê di zimanê erebî de zikat çi ye? Xwedîkirina. Raxibê Esfahanî xwediyê mufredata bêjê zikat yanî xwedîkirina mal. Yanî zikat dêt malê xwe xwedî dike. Û mena zikatê zimanê erebî de nema yanî mal xwedî dibê. Mal xwedî dibê ku zikat mal zikatê kêm nabe. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem ma nequsa mal min sedeqa. Subhanallah mal sedeqê kêm nabe. Şeytan Xwedê Teala Ezze ve Cel qedr û qîmetê xwe bi dihê ayeta di Qur'ana Kerîm de got tu şev û roj dixwînî ey zengîn û ey însanê feqîr û ey însanî dî bi dihê ayeta bi sedê ayeta Xwedê Teala gotiye bidin ez ê pedim Bide ez ê bidim simbilekî tê biçêne bê 700 lib bide ez ê tedim em ji Xwedê bawer nakin. Şeytan careke tenê gotî di Qur'ana Kerîm de gotiye win bidim nê feqîr bin em jê bawer dikin. O qeder we nankor dîtine weke me însana. Ji Rebbê kaînata Xwedanê erş, Xwedanê erzaq, Xwedanê mukewn û mukewînata bêje zî bidim wan bahor nakin. Got şeytan bêje win zikatê bidin wê feqîr bin. Pêxember bêje aleyhi salatu weselam gotiye ma min yewmin illa we melekani yenzilan roj nîne got melayket nazil nabin. Yek dua dike û yek nifira dike. Ê dua dike pêxember gotiye silavê Xwedê Teala serê bin dibêje Allahümme a'ti munfiqan xelefa. Ew ê bidê xelefa yî vegerêne. Ehlê ilmê dibêjin Hekîmê qelba dibêjin, Men kane fîllahî telefuhu kane alallahî xelefuhu. Ê ku malê xwe telef ke ji bo Xwedê, heqa Xwedê Teala xelefayî vegerêne. Belê, melayketê duwa dibêje çê? Bê Allahümme a'tî mumsiken telefa. Ê ku zikata xwe nedê malê telef ke.